Belê bêguman koçberbûn, koçberî, penaberî û pirsgirêka cîhanê ya herî mezin e di van serdemên dawî de xisûsen em dikarin bêjin ku bi şerê Sûriyê ev pirsgirêk li giştî dinyayê û belav bûye. Li Wanê li taxa Seyran Tepe li cihekî taybet im li qebristanekî me ez ev qebristana jî qebristana koçberan e. Kêjan koçber ne koçberên Sûrî Ew koçberên ku ji Îranê, ji Afganistanê, ji Bangladeşê û bi rêya qaçaxî xwe gihandine Wanê û havînê ya di qezayekî trafîqê de canê xwe ji dest dane yan jî di behra Wanê de ji ber ku kelek û keştiyê wan bin av bûne jiyana xwe ji dest dane. Piştî 15 roja Kes li wan xwedî nehatiye derketin, di nav vî qebristana taxa Seyrantepe de ji bo wan koçberan cihek hatiye veqetandin, ew kesên bêkes, ew kesê ku kes nizane kê ne ji kê derê hatine, tenê netewa wan tê zanîn, ew li vira hatine definkirin. Yê bala we bikişîne li ser qebristana tenê hew reqem û nav hene, nav nînin, tenê reqem hene. Yanî hatine nimarekirin piştî ku canê xwe ji dest dane bi nimara xwe ji kêjan welatî yan jî di kêjan dîrokî de di qeydê fermî de bi vî rengî ewan kesene diyar in. Wan ji bo koçberên Îranî yê Afganistanî yê Bangladeşî yê Pakistanî navendekî transît e bi rêya qaçaxî ji sînorê Îranê derbas dibin tên li Wanê Bi gola Wanê bi keştiya dîsa bi rêya qaçaxî derbasî navçeya Tetwana Bîtlîsê dibin. Ji wir jî bi hinceta bi armanca ku xwe bigihînin Stenbolê yanî bajarên rojavayê Tirkiyê ji wir jî derbasî Ewropayê bibin. Lê mixabin ev rêwîtiya wan 99% zêdetir yanî bi rêjeyekî 90% em dikarin bêjin bi zêdetir bi encamekî wiha xirab bi dawî dibe. Pirsgirêka penaberan ya koçberiyê li Tirkiyeyê yanî zêdetirî em dikarin bêjin nêzîkî 4 milyon koçberên Sûrî tenê hene lê koçberên Afgan û Îran û Bangladeşî jî li vira gelek in. Dîsa ez ewha dixwazim vir ve herim ew kesê ku ji Îranê yan jî ji Pakistanê dixwazin bên di Wanê re derbasî Di walên Ewropayê bibin. Heke ku rêyek dîtin xwe gîhandin Ewropayê ji xwe xwe digihînin. Heke ku xwe negihînin jî li derî ji aliyê polîs û yanî ji hêzên em vê ve em nîva tên desteserkirin û paşê jî tên dîportkirin. Gola Wanê di cara dawî weke ku hûn jî dizanin 67 koçberên dîsa ku bi rêya Gola Wanê xwe dixwestin bigihînin Stenbolê di wir re jî derbasî Ewropayê bibin ji ber ku keştiya wan bin av bibû canê xwe ji dest dabûn ew jî li taxa Seyran Tepe di vî qebristana Hanê de hatine definkirin. Zêdetirî li vî qebristana Hanê em dikarin bêjin ku 200 koçberên ku ne diyar e navê wan çi ye, Kurê kê ne, ji kê derê hatine, ev jî pirsgirêkekî mezin. Wan qebristana li Wanê ya koçberan ya bêxwediyan mezintirîn qebristan li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Hêvîdar rewş ev e mixabin.